Dem baş guhdar û temaşevanên hêja di bernameya Rojava îro de li gel be me. Şer û niha rêkeftina Amerîka Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê di raya giştî û platformên navdewletî mijara herî sereke ye. Sekna desthilata Amerîka ya Serok Trump rewşek nediyar li gor gelek kesan jî metirsîdar li Rojavayê Kurdistanê dirust kiriye. Gelo Amerîka pişta hevpeymanên xwe şervanên Kurd ku di têkbirina DAIŞ li Sûriyê de rolek sereke hebû. Sekna Senatê, Kongresa Amerîka, Yekîtiya Ewropa û her wiha birêyê din Sûriye û Rûsya çi dibe? Kurd di vê proseyê de çend dikarin planên li hember hatî sepandin rêgiriyê bikin? Stratejiyek çawa divê bidin pêşiya xwe? Ligel mêvanê bernameya rojevê îroj stûdyoya me ya navendî Serokê Partiya Hevgirtina Gel Doktor Mihemed Reşîd em dê bigirin dest û binirxînin. Doktor em ji rêkeftinê dest pê bikin. 13 xal rêkeftinên ku di navbeyna Amerîka û Tirkiye de pêk hatî. Ev 13 xal ji alî raya giştî ya cîhanî ve jî wekî xalên metirsîdar tên binavkirin. Tu çawa dinirxîne? Spas. Heqet ser vê rêkeftina ku naqeba Amerîka û Tirkî çêbûyî yanî hinekî tiştin li paşê hene. Tiştine kevnî hene. Gerek em ser wan rûnîn. Wek cenabê te behs kir ku mesela DAIŞ û DAIŞ jî nema. Yani mayê taban ew kêşekê din yanî. Lê anha di helê hazir de mesela ku Tirkî û Amerîka ji bona em dibêjin mentiqa li amîne got çê bikin. Ji bo wa eger tu were mesela navnedewletî tiştekî qanûnî navnedewletî tineyî. Mentiqa li amîne, mentiqa li azîla, menatiq muhayeda ew tiştana tine yanî. Lê rêkeftinek çêbûye. Li hevdû kirine. Li hevdû kirine yanî Amerîka habûna wê û nebûna wê na û hatina wê na hemû li ser xal nehatiye. Yanî heger bên bîra me Ford sefîrê Amerîka li li Dîmeşqî piştî ku çû mesela DAIŞ derket Tirka bibûre yanî em dibêjin dewletê hevbendî tehaluf Xwestin ku hinek kesên pê rê alîkariyê bikin ser mesela erdê şerê DAIŞ'ê bikin. Kesî xwe neda ber. Ne dewletê Ereba pêşî wama bihîst ku belkî dewletê Ereba ê Xelîcî yarmetiyê bikin nedan ber. Tirkiye xwe neda ber. Ji xwe Sûrî her xwe nade ber. Kesî xwe neda ber pêwistî kes hebû. Ji bo nîwa PYD Baskê pkk ewana xwe da ber û gelkî jî gereke em ser ew tegrîdat yanî ew gotinê Trump bi hişkere got ku emana hatin ji bonî pera. Ford jî gotibû berî anha gotibû kesikî xwe neda ber me got bi tehalifê rê kar bikin e bes evana ê leşkerî Qesed piştî ku navlwana kirin yanî YPK evana xwedan ber ewa ji ber xwe ve hatin gotin û em ê şer bikin. Niha rastiyek li ser erdê heye. Niha ew proses çawa derbas bû bêjî niha HSD bû aliyekî hevpeymaniya navdewletî. Şerê DAIŞ'ê kir wekî hevpeymanekî xwe hate binavkirin di asta herî bilind ya hevpeymanan de cih girt. Lê em niha li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê ev keresat, ev metirsiya ku li ser Rojavayê Kurdistanê rûdayî em disekin niha 13 xal di navbeyna Tirkiye û Amerîka de hatine vajokirin. Ev 13 xal ji bo Rojavayê Kurdistanê baş in gelo? Mamosta wek ku min got pêwistê tiştekî hinekî tarîxî berî wî nabêje. Ji bona wilo ew mesela muqedema tarîxî min got. Ev xalê ku hatine kirin peyman hatine kirin tiştekî nexuyayî lê xalê jê xuyayî lê. Weke ku em dizanin hemî NATO heye, Tirkiya tê de heye, tifaqiyat hene, muahedat hene, bindekî hulfek heye. Hulf em bi erebî wa dibêjin, bibore deriştegalîn wa derbas dibin. Ser wê hulfê hanê her du dostê hevdûnê stratejînê Tirkiye û Amerîka. Ji bo nîwa wa xwe wa diyar e muhima Amerîka li mentiqê nema piştî DAIŞ'ê ku dibêjin eger bêne ser qewaidê wîna li Iraqê hene heger eskerê wê heyî ji Sûrî mentiqa Sûrî çi Rojava û çi ji Netef ya ji cînekî tir wanê xwe rakişînin heta aneka do 10,000 eskerî wê heyî. Demekî ser wê rêkeftinê xala yekem di nav Tirkî û Amerîka de berjewendiyê Tirka hene. Yanî ev xalana hatin ne ji bona berjewendî Amerîka, ji bo berjewendî Tirka. Tirk berjewendiyên wê zehmetî gelek hene. Yek jê ana em îtîfaqiya Adana û 98 û mesela got dibêjin em hez dikin hîfazê ser emnel qewmî Tirkî bikin, em wadeyên alîkî lê kêşene de hene. Mamosta 3 milyon bêhtir hene. Penaber in. Evana namîne heta heta. Rejîm wa qebûl nake yan her ew jî naxwazin metirsîk heye. Ti qewata wana nema 137 dewletê navdewletî îtîraf bi wê em dibêjin pozîsyonê dikirin ew jî neman. Demekî pozîsyon ma tiştekî wek şiklî wek kiras. Qeweta wê jî nema mayê heger Idlib jî ew jî diçû wa diyarê plana ne. Ji bo nî wa yek ji wa kêşeyê Tirkî heye pêwîst e Me got a dua me dên alîkî a em dibêjin ewletiya netewî Tirkî ev 33 milyon nîv dibe got cîgakî ji war mînin bi kêmasî yan eger ne du milyon milyonek. Milyonek nehat wextê got mesela Efrînê çêbû ew nehat wa diyanê planê tir jî hene ev rêkeftin ji bona vê meselê çêbûyî. Ew berî hemû tiştî rastê Amerîka Yarmetî dan peyada yan jî dan qesed yan jî kê mesed mesed heye û qesed heye ser vê bingehî. Ev 13 xalî hatî îmzekirin Doktor Mihemed. Ev 13 xalî hatî îmzekirin ji bo Rojavayê Kurdistanê, ji bo pêşeroja Rojavayê Kurdistanê. Xalên baş in, xalên metirsîdar in. Ger nirxandina te li ser rêkeftinê bi xwe bigire. Mamosta bine bihêl ku em ez kesekî qanûnî me û siyasetmedar im jî. Tiştekî navê Rojava li qanûn tune ye. Ez li kongirkê hazir bûm li Qahîra me opozîsyon û hemû li danîşbûn. Ereba got em dixwazin Sûrî parçeke ji watan Erebî. Ez rabûm û got tiştek ne qanûnî û ne siyasî û ne coğrafî watan el Erebî tune. Nabe vêje ê min jî ana ez bêjim tiştekî nav yanî bi navê Rojava tune. Kurdistana Sûrî heye. Bixwazin nexwazin meseleke tarîxî ye. Ev mesele hanî eger tehdîd jî kiribin, eger xalî gotê de hene, dibêjin Kurd. Yan jî eger rêkekî tir ew Tirkî dibê irhabî ne, ev dibêjin çekdar in, dibêjin mişiyat in, eleqê me ji vê meselê jî tune ye. Lê xalên bi nerîna min eziyet gelekî û eziyet û derer. Weke qanûn derer heye û eziyet heye. Her du jî ki ser Kurda hatine. Yanî qeyran hatiye. Malwêran hatî, nebûna Kurd heye. Yanî çi bixwaze çi serê Kurda, Kurdê di muadela siyasî de weke ku seytara Qesed yan jî YPK li ser Kurda dikir li muadeleyê bûn sifir, eger ne bin sifir, bi erebî teht sifir. Ez ê xeberxalekê bêjim. Di zemanê xwe de rehmetî Musa Enter got. Li dev Ocalan rûnişt. Gotî Ocalan jîr gotî me me PKK me ji sifir dest pê kir. Şehîd Yusuf Musa Enter jîr got bes hin kesin hene ji bin sifir dest xistin. Vêce ma Musa anha êm xwe binerîna me Kurd bûne di muadelê sifir. Belê. Ev mesela feyda wê û xisara. Belê. Doktor Muhammed niha metirsiyeke ku li Rojavayê Kurdistanê heye. Ev metirsî xelkê Rojavayê Kurdistanê tênî ziman. Yan ji weke te destnîşan kirî xelkê Kurdistana Sûriye tîne ziman. Di hemû asta de tîne ziman. Kesê bi nêzîkî PYD bê, kesê ne nêzîkî PYD bê, xelkê normal vê metirsiyê tîne ziman. Medya cîhanî vê yekê têne ziman, hiqûqnasî navneteweyî tînine ziman, dewlet vê yekê tênine ziman ku Bi vê rêkeftinê Tirkiye dixwaze demografiya li Kurdistana Sûrî biguherîne. Ev yek ne metirsiyeke ji bo Rojavayê Kurdistanê. Ev helwesta Tirkiye çend li gora hiqûqa navneteweyî rast e ku tu du milyon, sê milyon penaberan bênî li heremekî biçûk bi cih bike û demografiya wê biguhere. Spas ji bo vê pirsa te. Mamosta ez wek kesê qanûnî diş li cem hene em bi erebî tehlîl û muqarene. Bihêl ku em muqarene bikin. Nimûnek hatî bi serê Kurda de mesela Efrînê çi çêbûye? Ew demografî wî şiklê hanê ku em bêjin demografî nehatî guhertin. Heger penaberî Gota hatine û heger li Idlib hatine û hûn hîna negihaştî wê qonaxa ku mesela demografî vir. Ew nimûne ez ê muqarene bikim mesela Cezîrê. Cezîrê ne weke mesela Efrînê. Cezîrê hinek yek jî erdê wê hindik e. A dîtir millet ê Efrînê hemî derneket. Kesê ku derket ana li kampa dijîn, kampa Şehba yan jî kê Cezîrê yan jî kê hatine Kurdistana Iraqê. Li Şehba 270 hezar penaber heye hîna di wê dilê ne. Elmuhim ew kêşeke siyasî ka çawa çêdibe eger berê yê peyede bûn ne peyede bûn. Elmuhim ewana tişkî dîtir em karin ser biştexilin ser mesela însanî. Lê Kurd aniha di wezekî gelekî xerab de ne. Yanî ew nimûne ku serê Kurda de hatî ku pêşî mesela Sûrî ku dest pê kir 2011 de û kes 2012 de Kurd penaber bûn hatin Kurdistana Iraqê û hatin ê ku Tirkî û ê ku çû Ewropa yanî nîvê miletê Kurd Kurdistan vala bû. Ji bona wilo wa xuyayî eger ev mesele wilo dest pê bike bi wî ringê hanê yê 2012 ew metirsî jî wilo bişî wayê tune bû. Yanî kuştin tune bû, mesela PKK û hat ê ku ji ber PYD çû, ê ku ji tirsa rejîmê çû wana. Ew tirsa hanê ana xerabtir e. Ji ber vê jî esker hat, çek hat. Ew mesela hanê ma ez wir di wê nirînê de me wê Kurd wê gelek derkevin derve. Yanî riba Kurdan nema dimîne. Doktor Muhammed belê. Bibûre, bibûre. Atir mesela demografî wek ku ez dinarim li tişna Tirkî planê wê na yanî planê wê na gotî em ê milyonekî daxin. Ew milyonana em ê ji war xaniya çêkin. Her cigakî xanî dor 200 mitir, hinekî hedîqa wê nakî 150 mitir. Yanî wê destê xwe bavêjê dewleta ji bo pera bîne. Ew jî meseleka ba pera tê de heyî. Wê jî ka bi çi şêwayî tiştê bin erdê em nizanin. Lê dorî teqrîben nîv milyonî wê daxin. Baş weke partiyekî Kurd hûn vê yekê çawa dinirxîn? Destpêkê de hûn xwe weke partiyeke Kurdistanî bi nav dikin. Ger hûn weke xwe weke partiyekî Kurdistanî bi nav dikin, nêzîkahiya we beramberî vê plana Tirkiyeyê ku nîv milyon bê, milyonek bê, du milyon bin ji ber ku Mewlûd Çavuşoglu dibêje em ê du milyona li wê derê bi cih bikin. Silêman Soylu dibêje em ê sê milyona bi cih bikin. Yanî wekî hevgirtina gel. Nêzîkahiya we girêdayî vê yekê çi ye? Li Kurdistana Sûriyeyê, li Rojavayê Kurdistanê pêkanîna van xaniyan, anîna ereban li ser erda Kurdistana Sûriyê hûn çawa dibînin? Mamosta spas. Eger tu werî tarîxa Partiya Hevgirtina Gel me mafê çarenûsî rakirî yanî ew hemî nezerî ne. Lê ana hilê hazir Em jî parçeyek ji 88 partî ê sifir ji xeynî PYD pêv nemayê. Ev hîna ez herim beyanata ez henekê xwe bi xwe dikim. Belê ez ez helwesta we girêdayî vê babetê dixwazim. Mamoste bêr gotina xwe xelas kim. Yani ez anha beyanata derxim yani daxuyana der hemî valayî. Ez henekê xwe bi xwe dikim berî ku ez miletê xwe bikim. Tiştek disê min tune. Ez ew gereke em ew qonaxê derbas kin. Nerîna me di vê meselê de em 88 partî ne, eger PYD û eger Tevdem û eger Tehalif û eger Hevgirtin bi hemî ji xeynî PYD hemû çik valayî. Baş e em Bes bes yek noqta. Birêz Mehmed Reşîd niha PYD li aliyekî, HSD li aliyekî, MSD li aliyekî niha ev rêxistinên din ên Kurd. Wekî hevgirtina gel jî bîr û raya we çi ye? Yanî divê çi bê kirin di vê rewşa ku niha Rojavayê Kurdistanê cê derve? A spas. Heqîqet me weke daxuyanîkî nege zor hişkere me kir. Nerîna me yanî. Me di nav xwe de danûstan me got em ê ka em ê beyanekê derxin em ê ji PYD re bişînin. Bi cî bi hîfazê ser kerameta Kurda bikin. Û dikarin Bêjin cenabî serok pêşmergeyê Rojava li vê dirê heyî. Bêjin cenabî serok îlaqatê wa peywendiyê wa li gel Tirkiyê hene. Bêjin bê emî mintîqa 32 kîlometre hemî teslîm bikin. Dislêm bikin cenabê serok peywendiyê wana li gel va partiyê Kurdê Sûrî hene û li gel PYD jî kêşe dibin teslîmî bikin. Di wî alî de. Yani tesîra yani bandora serok Tirkî de pêwendî heye weke dewlet yani ez bêjim. Karê îtîfaqiyekê çêkin PD derkeve ev Kurdê menî guha eger çi pêşmergê roj do 5000 6000 hene ew kesê musteqil serbixwe û kesê dîtir ewana jî karin pê 6000 ew karin rêveberiyê bin. Ev nerîna me bû. Belê. Bere bi xweşkayî ne bi kuştin bişe. Yani mesela Tirkî mamoste dewleteke mezin e. Belê Doktor Mihemed Reşîd niha piştî roja sêşemiyê piştî sê roja. Serokkomarê Tirkiyê girêdayî vê rêkeftina xwe li gel Amerîka jî dê seredana Rûsya bike li gel Vladimir Putin bicive. Helwesta Rûsyayê girêdayî Sûriyê serweriya rejîma Sûriyê ye, yekrêziya xaka Sûriyê ye. Di pozisyona îro de ku Erdogan seredana Moskow dike, Li gora bahweriya we li wê derê erêkirineke jalî Moskow ve girêdayî vê rêkeftinê dikarê derbikeve? Dizane pênc roj yanî 120 saet dane ji bonî bisekine herb. Ne yanî ne fêrmî ye. Xwestinê ji meseleke însanî wa xuyayî PKK nema PYD nema nema karî yanî şer bike. Amerîka te dexil kirî sekinandin pênc roja 120 saeta. Anha eger tu were heqîqetê Sûrî bi hemî dagirker li Rûsya. Kaxezî Sûrî hemû distê Rûsya de ne. Îran jî mayî weke dibêjin ew mîlîşyatê wê nake hene tiştek wê nake tune. Rûsyayê îtîfaqî ne çêbûne peywendî çêbû di neqeba Erdogan û Putin û Ruhanî de. Ji bo ku çareseriya vê mentiqê îtîfaqî jî yanî qebûl jî kirine. Berî teqrîben 15 roja bû li li Enqera danîştibûn û ev mesela hanê çareser kirin yanî îtîfaqî hebû. Lê ev sê ku nû derketî tehdîdatê Amerîka gotî wela ez ê mesela ekonomîkî ez ê yanî zerereke mezin ez ê bidim Tirkî. Tirkî wa dinerê ku wê bi ser keve. Qeweta wê mezin e, wê berdewam bike. A dîtir hesabatin hene mamosta. Hesabatin hene PYD rejîma Sûrî xwest. Ka wê tê kir vê mantiqî. Eskerê rejîma Sûrî PYD xwest got teslîm bikin. Wek em zanin gihatin heta Eyn Îsa, gihatin Menbicê, gihatin aliyê Dêrazorê hazirbûna xwe dikin got êrîşê bikin. Hemû distê Rûsya de yî. Erdogan anha wê îtîfaqiyê Podîn re bike ka gelo yan jî aya Wê wextê ku rejîma Sûrî heye hûn ê qebûl bikin ez lêxim ya na? Yan jî kê divê ku xwe rakişînin? Yanî ev mesela herî muhim ji bonî Erdogan ku here Rûsya ser vê meseleyê. Baş e Doktor Mihemed Reşîd niha girêdayî rêkeftina di navbeyna HSD û û Şamê de jî ku artêşa Sûriyeyê were heta sînor jî. Ger artêşa Sûriyê derbasî nêzîkî sînor bibe. Tirkiye dê helwesteke çawa werbigire, dê şer bi artêşa Sûriyeyê re bike yanî jî dê vekişe. Hûn wê senaryoyê çawa dibînin? Wellahî êm xwe eger nerîneke wilo dûrî min li meseleyê meyzan eger Tirkî lê nexê nekevê dê ew xwe her wê rejîm were. Yanî wextê ku ew siyaseta PYD û Partiyê Gompêrê Kurdê Sûrî û belavok derdixistin. Em digotin em qeta siyan e. Ji bo miletê me neyê qîrankirin, neyê kuştin, bermî li ser wan nake neyên. Me xwe ne opozisyonê re û ne bi rejîmê re. Ji xwe PYD pêşî her heta aneke dibe opozisyonên. Heta ku ji xwe re aliyek dîtin Amerîka yarmetî kir ji bona DAIŞ em ewa xuyayî. Ji bo nîwa yanî PYD namêne. Yek. A duwem li çû namîne. 30 kîlometre ewara Tirkiyeyê were. Piştî 30 kîlometre teqrîben heta tu bêjê Dêra Zorê belkî 170 kîlometre heyî. Heta çem, çemê Furatê. Ew heya rejîm û îtîfaqî bikin. Amerîka jî wê derkeve. Amerîka aneka derketî ku 2000 eskerê wê Belê helwesta rejîmê û Tirkiyeyê birêz Mihemed. Yanî Tirkiye û Amerîka. Tirkiye û Sûriye. Ger Sûriye hêza xwe, artêşa xwe bîne li Qamişlo bi cih bike, li Hesekê bi cih bike, ji xwe li Minbic Kobanê heye, li ser sînor bi dirêjahî girêdayî rêkeftina xwe li gel Hesedê bi cih bike. Şerek di navbeyna artêşa Sûriyeyê de, hêza Sûriyê de û Tirkiye dikarê derkeve. Tirkiye dikarê yasayên navneteweyî binpê bike û serweriya Sûriyeyê ya hêza Sûriyeyê binpê bike û derbasî Sûriyeyê bibe. Mamosta eger te temaşe ke Îtîfaqiya Adana heye. Îtîfaqiya Adana dibêje rejîma Tirkî kare heta 5 kîlometr yan jî îtîfaqinê Tirkî ê her derneketine heta ana ez texmîn dikim belkî 14 kîlometr ya jî kê bêhtir mulaheqa PKK bike. Ew dibêjin erhabî eleqeyê meclisine bes yani mebesta wan narîna wan ji bona PKK yî. Îtîfaqî heyî. Îtîfaqiya Adana hîna jî çareser him Rûsya îtîrafê pê dike, him Amerîka îtîrafê pê dike, him rejîm îtîrafê pê dike. Heger rejîm. Yanî ev yek dikarî wisa bike ku di navbeyna Ankara, Şam, Moskow de li hevhatinek pêk were li ser bingeha rêkeftina Adana? Akîd. Ji ber ew îtîfaqî heye. Ji bo newilo ew ser esasî wê îtîfaqî Tirkî hatî. Mamosta bihêlê qurbana te min çar ştegalî ez bêjim. Dewletek jê dibêjin Edwan, got dewletekî êrîşî dewletekî kir, ew jê dibêjin Edwan. Edwan di mîsaqa Umemul Mutehîdê feslê sabi mada 39 dibêje. Nabe dewletek î'tîdaê li dewletekî tir bike. Ev qanûna duwelî. Ev qanûna duwelî eger îxlal pê hat kirin meclisel emin heye. Yani komîta nav Belê civata asayîşa navnetewî. Belê. Ew meclisel emin kare tedexilî bike. Tedexila heta eskerî mada 41, 42, 43, 44 tî xal du ev dûne. Ji bo nîwa ji 2012 hade heta vê lehzî ne got vê lehzî em karin bêjin berî çend meha her Tirkî bi navê Serokê Komar Erdogan tehdîd dikir Tirk. Sûrî tehdîd dikir em ê wa bikin em ê mamosta nikarî û pênc mitra derbas be. Îtîfaqiya Duwelî heyî. Ew yek. Mîsaqul Umam Mutehîde heyî. A duwem. A duwem mamosta eger ne bi razîbûna Tirk bibûre Sûrî weke dewlet. Tît sê tişt hene. Mîsaqul Umam Mutehîde dibêje selame el-eqlîmiye es-siyadet el-dewle Selamet el-muwatinîn, silm el-ehlî jê dibêjin yanî. Ji bo nîwa heger ne tewafiqa Sûrî re bana wê gotiba wela Tirkî Edwan li ser Sûrî çêkiriye. Mîsaqul made Mîsaqul Mutehîde Sûrî jî tê de ye. Yanî heta Mîsaqul Mutehîde nabêje ew dewleta hanê îtîraf pê heye ya na. Yanî heta mesela bêjin Swîsra heta sala çûyî di ne Umam Mutehîde de bû. Yanî heqê wê nake heyî dawa bike. Ji bo nîwa heta anha û Efrîn jî Sûriya daw nekir li Umam li Meclisel Emin ji bona ku were Di vê çerçeveyê de ez ê cenabê te bipirsim Doktor Mihemed. Niha piştî destpêkirina êrîşa Tirkiye beramberî Rojavayê Kurdistanê an jî Kurdistana Sûriyeyê di qada navneteweyî de ji yanî Protestoyên gelekî berfereh beramberî vê êrîşa Tirkiye ku rûdan hene. Her duhî Serokê Konseya Yekîtiya Ewropayê Donald Tusk destnîşan kir ku Tirkiye demildest divê dest ji vê operasyona xwe berde. Gelek welatan dorpêçên firotina çek li ser Tirkiyeyê danîne. Girêdayê vê yekê jî ez wê dipirsim. Serokkomarê Tirkiyeyê îro di axaftina xwe de destnîşan kir ku ger di nava 120 saetan de çekdarên HSD dernekevin ew ê serê wan jê bikin. Yanî li gora yasayên navdewletî ev helwesta Tirkiyeyê û helwesta beramberî Tirkiyeyê ku hatî destnîşandan di warê qanûna navdewletî de tu çawa dine? Mamosta qanûna navdewletî berî berî nehê hêvî bibûre dehê hêvî yan yazdeh hêvî Almanya û Ferensa û İngiltere daw kirin ku ew êrişa Tirkî rûnişt mesela em rûnişt teva got Tirkî wa kirî wa kirî wa kirî Mîsaqul Mutehîde xer kirî vîto çêkir kêf vîto heq pêk anîn Rûsya û Amerîka dostî Qesed Amerîka îtîradî re bû. Demekî evin dewlet, evin hukm dikin li cîhanê hemûkî. Mesela emin. Ka baş Ewropa wê çi bike? Mamosta ev mesela wila ez çek nafiroşim û çek sekinand evana hemî jî li gor vê misîbeta ku hatî, li gor ev qonaxa ku derbas dibe, li gor tişkî bi serî Kurda hatî yan dewletek dikeve dewletekeyî tir de nikarin tişkî bikin û tiştekî jî nakin. Heq yani bes karin di mesela min de biştexilin. Û ew jî kirin. Kirin û derket belaş yani. Demekî Erdogan weke xwe bike. Weke xwe bi çi şêwayî bi çilo îtîfaqî ana Kabrosa ji ber xuyayî lîstekvan Amerîka devjê derket mayî weke wefadarî ji bona Qesed alîkarî mir kirî ez jî marûf kê bikim. Yanî ez texmîn dikim tu weke jurnalîst tu bêhtir va meselê hanî mutabaat kê û tu ji her rojê Trump tesrîh kê der. Tegrîdekî. Dibê wê rojê birî çend gotî Kurd ne meleîketin. Mehna wê heye mamosta. Tu sehefî tu tu yanî tu jurnalîst dikarî wêna wêna ji bêhtir dizane. Belê gelekî spas Doktor Mihemed Reşîd Serokê Partiya Hevgirtina Gel ku tu mêvanê me yê rojevê. Spas dikim memnûn. Temaşevanên hêja bi vî awayê em hatin dawiya bernameya rojeva îro heta bernameyek din a rojev her şad.